Di çarçoveya rêzeçalakiyên malbatên dîlgirtiyan li qada Jina Azad ya bajarê Amûdê çalakî hatin lidarxistin. Li wir malbatan daxwaza serbestberdana dilgirtiyê xwe kirin û gotin, Divê hikûmeta demkî zarok û dilgirtiyê me hemûyan berde. Ez karkerim destdirêj, dê were şimçîm dirêj. Tev de xistin qelatê te, dinya tev de li ser nigekî ji tirsa re rojê xwe saetê xwe deqeyên xwe dijmart û di. Vietnama gernasin hindî me bêkira. Hêsîrên me wê bên berdan. Tu carî qebûl nakin ku zimanê me bin ax bibe. Ji xwe di demek nêzîk de hêsîrên me ên manin wê di nav me de bin. Derkevin ji bo van hêsîrê xwe, her hêsîrek di hepsê de em ê derkevin ji bo wan. Em yek li hepsê de bîn em ê derkevin ji bo wan. Em baketin ji bo hêsîrê xwe. Ez birayê Siyamed im. Siyamed ev berê Îsbuekê bi me re ştexilî li hepsa li Meyadîn bû. Em derketin ji bo wî. Ev 10 roj jî ştexilî bes heta vê gavê jî ne. Daketinê ji bo êsîrê xwe ji xwe hem dibînin yanî rastî di ev hikûmeta demkî ya veguhêz heya niha êsîrê me bernedane ji bo ji xwe yanî ev ev biryarek ser van êsîra girtin em rastî em dixwazin em mesîrê van êsîra nas bikin çima heya niha nehatin berdan gor îtîfaqiya 29 adarê yanî heya niha Çima êsîrê me nehatine berdan em dixwazin vê nas bikin. Yanî îtîfaqiya wan gerek ana bihatana berdan. Him şehîdê me jî hîn nehatine, him êsîrê me jî bernedane. Em dixwazin em bengewaziyê dikin. Em bi hêvî ne ji vê hikûmeta han êsîrê me berdin. Yanî bes e. Heya kengî dilê van dayika bişewite, ev dayik nema neradikevin. Yanî rastî em nema li malê xwe jî kanin rûnên, dilê me jî diêşe, dilê me jî dişewite.